Eve ji derencamê wan sozan e yên ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hewlatiyan day ku dahatê petrolê raste xwe bi rêka kompanyan dê çîte ser hisêba hewlatiyan. Ev gotine li beriya hilbijartinan bû lê piştî hilbijartinan layenên soz bi hewlatiyan day gehiştîne armanca xwe ew 200 lîra gaza spî li ser hewlatiyan dihat dabeşkirin kete di metirsiyê de. Xelkê Herêma Kurdistanê ji van hatina werzê zivistanê ye û hêj pêngavên pêvî ji aliyê hikûmetê nehatiye havin da ku xelk tirsa serma zivistanê ji bêgaziyê nekin. Lewra ji xwe paristin ji serma zivistanê dubare hewlatî naçar bûn 20 sal paş biçin û penahê bibene li ber darbirînê û niha kolanekê de derbas dibî hewlatî mijîlî darqetkirinê ne. Wek hewlatî dibêjin ew ne dilxweş in bi birîna daran lê ew naçar in evî karî bikin. Xwedê va nebûna gozê lê zima gozê dana alemê. Eva eva por birmîlekê de heta nûka çi gozê dî nade alemê. Niyetê birmîlekê dem ji kudê den û neden waya wenî ne min zanî. Zurura alem ev sala xerê dora dibirin. Her mal û mişorekî kirî. Ev sala xerê dora dibirin. Hemû her hovînê dest vitiye seba we nebûna gozê. Ma em diro nebirîn dimirîn sarmo do. Em mecbûrîn diro bibirîn. Nika bo çend sal bu hikûmetê goz dome ve du sala gozê jî node. Em mecbûrîn diro bibirîn. Mecbûr hikûmet gozê de teva mecbûr hikûmet hizûr xidmet bu me biket ma hikûmetê tu sohaneke bu me çiket. Wala taban em zivra dîne notu êgê caya gudî û berî bo pêd me jî em bitir birîn. Eko ji 80 jî bitir em zivran dîne ve. Mes mixabin eko ev jî pêxweşîne nuke camêrî bi xwe dolo qet ketin. Ya dest nexweş e qet kajû ve ke xûliye gelek mehfîk diriya pel ket nese. Ne gelek gelek ya nexweş e. Bes heke gosê bidene ve taban xweştir e mal paqijtir e sewbetir e. Demê Kurd hikûmeta me hikûmeta herêmê û Kurdistan ser bîrê naftê bît û naftê nedene feqîrî carî û vê vê ezmê û vê qeyrana derayî naft nebît ku tu para nebît ku tu te jî bi xwe pê bikirî. Ana mecbûr e biçî dera bibrît. Eger wê jî regiriyê bigirin hemû bêjina mirovî bi xwe bimirin û xilas ma çi rekê dî nîne. Çendîn caran me seredana bingehê parastina jîngehê kir ji çûwaniya serederîkirina wan digel hewlatiyan li dûr birîna daran. Lê çi berpirs amade nebûn li dûr vê yekê lêdwana bidene kenalê Badînan Sat. Tê zanîn ku devera Amêdiyê devereka çiya ye û seqayê wê li werzê zivistanê zor dijwar dibît. Lewra hewlatê tevî pitir bi sotemeniyan e. Lê tena hikûmeta Herêma Kurdistanê yek lîtra gazê li ser hewlatiyan dabeş nekiriye. Lewra hewlatî jî naçar bûn penahê bibene li ber darbirînê û vê yekê jî ji aliyê polîsên jîngeh asteng bû peyda dibin ta wê radeyî zîndan dibîte cihê hewlatiyan. Îsam Ebdurehman, Kenalê Badînan Sat.